Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil qehhar ve salatu ve selamu ala nebiyyinel muhtar. Hemd û sena ji Xwediyê erd û asîmana ji Rebbil Alemîn re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem re. Selam û rehmeta Rebbil Alemîn azze we celle li ser we temaşevanên zêde qedirgiran re. We teva bi selama Rebbil Alemîn subhanehu we teala selam dikim. Selama Xwedê li ser we hemiya be înşeallah. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Mêvanê zêde qedirgiran, Pêxember aleyhî selatu we selam bajarê Mekkê fetih kir, qederekê ma bajarê Mekkê, paşê bi gel sehabiyê xwe zivirî hate bajarê Medînê. Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam ku hate bajarê Medînê vale nesekinî. Elçiya dişiniye ba hukimdarê dewletê nebûnî Îslam. Elçiya dijinê ba wan e wa hukimdarê ne Îslam wa hukimdarana dawete dînê Xweda Ezze we Celle dikiye. Xatib Îbnî Ebî Belta jî dişînê Misirê ba serokwezîrê Misirê Muqavqis. Xatibê kurê Ebî Belta ku darê ba Muqavqis mektûbê Pêxember eleyhî selatû we selam ji Muqavqis re dixûnê. Muqavqis guhê xwe didê wê mektûbê ji wê mektûbê pir kêfxweş dibê. Ama li wê derê îmanê Hezretî Muhammed aleyhî selam nake. Îmanê nake ama bi dilekî xweş wî elçî ji Pêxember aleyhî selam re dişînê. Wextê ku dikê elçî bişînê bi elçî re du hediya dişînê. Du xayînga, du xwişka dişînê. Navê xwişkekê Mariye, navê xwişkekê jî Sîrîn e. Sîrîn û Mariyê bi xatibê kurê Ebî Belta re dişînê bajarê Medînê. Her du jî kole ne, her du jî cariye ne. Dişînê ji Pêxember aleyhî selatû we selam re. Resûlê Ekrem aleyhî selam di wê xatibê kurê Ebî Belta, te çi lê kir? Ya Resûlallah ez çûm min dawete îmanê kir, belê îman qebûl nekir, ama îman nekire binî niga jî. Bi çavekî ters îmanê va nenêrî. Û du hediye şandin, du xayîngê hev di du xwişk şandin, Mariye û Sîrîn ji te re şandin ya Resûlallah. Pêxember aleyhî selatû we selam Mariyê li xwe me'r dike, dibê jina Pêxember aleyhî selam û dayîka misilmana Mariye jî şerbeta îmanê vedixwe, Sîrînê jî li Hesanê kurê Sabît me'r dike. Hesan îbnî Sabît şaîrê Pêxember aleyhî selam bi Sîrînê re dizewice, Pêxember aleyhî selatû we selam bi Mariyê re dizewice. Yaşê Pêxember eleyhî selatû we selam 60, 61 e, bi dayîka misilmana Mariyê re dizewice. Xweda Ezze we Celle ji wê zewacê dikê kurekî bikê nesîbe. Hezretî Ayşe, Xwedê jê razî wê, kezewê xwe bi tinewûnê ewlada dişewitê. Bi xwe xwe diwêjê ku Xweda Ezze we Celle di nav jinê Hezretî Muhammed de li di jina li di jina hate keremê. Yek Hezretî Xetîce bû, rehma Xwedê lê bê, yek jî Mariye wû. Çiqasa pîrekê Pêxember eleyhî selam hewûn se zarê tiya ji Pêxember eleyhî selam newûn, bes ev her du pîrekanan ne tê de. Hezretî Xetîcê şeş zariyê xwe ji Pêxember eleyhî selam bûn, Mariyê jî kurekî xwe ji Pêxember eleyhî selatû we selam bû. Wexta ku kurê Mariyê bû, Resûlê Ekrem kêfê xwe pir xweş bû. Hate cem Mariyê, kurê xwe ramûsa, paç kir, jê re dua kir û navê bapîrê xwe Hezretî Îbrahîm eleyhî selam li kurê xwe kir. Cebraîl eleyhî selam ku ji pêxemberê me Hezretî Muhemmed re wehy dihanî, berê digot ya Muhemmed, xîtabe pêxember eleyhî selam dikir, ku kurê pêxember eleyhî selam bû, Resûlê Ekrem bi wî kurî pir kêfxweş bû, Cebraîl eleyhî selam ji bona ku kêfê pêxember eleyhî selatû weselam hinekî din zêdetir xweş biwê, dilê xwe geş biwê, ku xîtabe Resûlê Kîbriya dikir, digot, Ya Eba Îbrahîm, ey bavê Îbrahîm! Pêxember eleyhî selam jî li hember vê gotinê Cebraîl eleyhî selam pir kêfxweş dibû. Îbrahîm ku hejdemehînî bû, hejdeheyvî bû, wefat kir. Xeber dane Pêxember eleyhî selam, Ya Resûlallah, kurê te Îbrahîm wefat kir. Resûlê Ekrem ya şêxa 62 din e, bi wê coşê radiwê ser niga, bi wê xizê û bi rê dikevê, dilezê, xwe digeyînê mala xwe. Kurê xwe Îbrahîm dike hemêza xwe bi ronikê xwe yê çava, bi hêsirê xwe yê çava laşê Îbrahîmê xwe dişoyê. Pir zêde jê hez dike, bi destê xwe kefen dike, bi destê xwe jî tînê dike emanete heriyekê. Munafiq li wê derê dest bi fîtnê dikin. Dibêjin ku Muhammed diwê ez pêxemberek im, binêrin kurê Muhammed mir. Ma zariyê pêxembera dimirin, ma Xwedê eziyetekî viqasî mezin li pêxembera jî dike, haşa dibêjin demekî Muhammed ne pêxember e. Wanî fîtnê mezin derdixin ku pêxember aleyhîsselam guhil li va fîtnana dibe, hinekî din zêde xemeke mezin dikeve nava dil. Dilê xwe jan dide û tê ser qebrê, bi destê xwe Îbrahîmê xwe emanete heriyê dike, li ser belgiyê Îbrahîm ronika dibarînê pêxember aleyhîsselam. Rohinikê wî erd û ezmana şîn dikine. Ebdurrehmanê kurê Af, Allahu e'lem, yanî Ebdurrehman e, dibê Ya Resûlallah, tu viqasî zêde digirî ye, çavê te şil diwine. Ya Resûlallah, eceb e, tu xeta di vê de heye tune ye. Pêxember eleyhî selatu weselam diwê Ey Ebdurrehman, çav şil diwê, dil jan didê, ama di navberê va her di lêvana, di neqebê va her di lêvana de Tu peyvên Xwedê jê hez nekî deri nakevê. Tu axiftinê Xwedê jê ne razî deri nakevê ey Evdurrehman. Resûlê Ekrem li vê derê dersekê didê me. Belê ê çavê we şil biwin, dilê we jan biwê, win di çi halî de diwin biwin, bira dilî we jan bidê, bira çavê we şil biwê. Ama gotinê Xwedê jê hez nekirî bira di nav devî we re deri nekevê. Wekî din çavî me ra şil biwê se caîz e, Meriye li ser miriyê xwe bimrê, binêrin ez jî niha li goristanekê xîtabe we dikime. Li bajarê Urfayê, li navça Hewagê, li goristana gundê Hacîlerê ez vê sohbetê bi we re pare vedikime. Wextê ku miriyekî me ra mir, meriye di sê roja de wê wê xemê xwe bijî yanî ya şemîş bûye. Meriye bigirî bigirî, meriye fedî neke, şerm neke, ya mîvan hatine, ma îro roja girî ye, na, îro roja girî ye. Gotin li wê derê wa nava wa her sê rojana de gotin negirîse, paşê tîye sê sala li ser hev bîgirîye. Yanî berdin bira misilman di tehezîyê xwe de acîyê xwe ya şemîş biwin. Bira misilman li ser mirîyê xwe sê roja bîgirîn. Heger ku wa her sê roja de ne negirînse, Kêmayiyeke mezin e ê paşê her sal bigirîne, ew jana tu cara ji dilê wan der nakevê. Semedê ku ew jana di paşerojê de, di pêşerojê de hinekî din xefîf biwê, gerek e di nava wa her sê rojana de misilman aciyê xwe yaşemîş biwê. Pêxember aleyhî selam ji Ebdurrehman re werga got, Tabî ku Îbrahîm defin kirin ku vedigerine, li wê salê tiştek waqîek hate meydanê. Wê salê ro hate girtin. Hanî em bi tirkî dibêjin ya güneş tutulması, ro hate girtin. Ê ku ro hate girtin, misilman û munafiqa bi hev re gotin ku kurê Muhammed aleyhî selatu we selam Îbrahîm wefat kir, semede Îbrahîm hîro royê xwe girt. Hîro ro hate girtin. Ew munafiqê ji pêxember aleyhî selam nefret dikinî, wana dahî bi girtinê royê va nihêrî, hinekî îman li ser dilê wan de nuqutî. Pêxember aleyhî selatu we selam kanû ew mesele, ew girtinê royê hinekî di riyê xêrê de qulemîş kira, semedê ku îman zêde bûyê kanû qulemîş kira. Ama Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam ku heqîqet çi ye se, heqîqetê diwêje ye. Xwe nakê pişt heqîqetê ye. Heqîqetê ji xwe re nakê alet e. Misilmana giya li derekê kom dikê ji wan re xutbekê dixwînê. Di wê hîv û ro vana di bin emrê Xwedê de ne. Xwedê kîja ji wan re emir bikê ê xwe bîgrin xwe berdine. Vana giye di bin emrî Xwedê de ne. Vana li gorey nîzamekê hereket dikin. Va girtinê royê Ne ji bo wefatê Îbrahîmê min e gelê misilmana. Xwedê wanî teqdîr kir. Va olaya doxayê ye. Yanî Xwedê va tişta li qederê royê ya zikiriye. Û li wê derê Pêxember aleyhîsselam du rekat nimiyê sunnet dikiye. Hinek alim dibêjin bi teve cemaatî kir, hinek dibêjin ferdî kir. Yanî em dibêjin ya nimiyê kusuf û nimiyê husuf îşte ew nimiya ji vê derê tê. Wextê ku ro tê girtin, sunnet e meri du rekat nimê bike, ya bi cemaat ya jî ferdî. Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam wê salê werga janeke kete dilê wî. De bi vê ca em vegerin dîsa werne pê paşerojê yanî. Wanî wexta ku Pêxember aleyhî selatu weselam ji Mekkê vegeriya ziviriya hate bajarê Medînê, Resûlê Ekrem li bajarê Medînê çi kir? Pêxember aleyhî selatu weselam wekê min ji we re gotî elçiya dişînêye ba serokwezîrê dewletayê. Xatibê kurê Ebî Belta çû Misirê ba Muqewqis, Muqewqis di diyarî, di xelat, di hediye dane Xatibê kurê Ebû Belta got vana bide bira rehberê xwe Muhammed Mustafa. Resûlê Ekrem wekî di jî elçiya dişînê ji dewletê Bîzansê re, ji dewletê Yêmenê re, ji dewletê Farisa Îranê re, ji her dewletekê re elçiyekî dişînê ye. Û wê salê şexsek di wê misilman e navê xwe Buceyîr e. Buceyîr kurê kî ye? Kurê Zuheyr e. Zuheyr berî ku wefat bikê, berî ku bimirê xewneke xwe dûne. Yanî bavê Buceyîr, Zuheyr, berî ku emrê Xwedê bikê xewneke xwe dûne. Du kurê xwe ne. Yek Buceyîr e, yek jî birayê Buceyîr Ke'b e. Vana her du bira ne. Buceyîr şerbeta îmanê vedixwe ama Ke'b şerbetê îmanê venaxwe. Bavê va herdiyana berî ku wefat bikê, berî ku Pêxember eleyhî selatu weselam Bi wê pêxember xewneke xwe dûnê. Di xewnê xwe de dinêrê bennekî di nav desta de, destî rastê de serêkî bên hey, ku destî xwe çepê dikê bavêkê ben nêgirtin xeyb diwê. De neqlekê du diya sisiya wer dikê paşê bi xwe dihisê. Ku siwe diwê her du kurê bane her du kurê xwe dikê. Kurê min diwê min şeva çûnê xewneke wanî dî bennekî di nav destî min de û ez destî xwe davêjimê kê ez wî bennî wî wêrisî ez nikam bîgrime. Ez bawer im îşaretê vê xewnê min dikê di axirzeman de pêxember werê li vî erdî me jî dike û pêxembera zixûr bikêye ama ez xwe nageyînme wî pêxemberî. Ez xwe nageyînmê kê. Xaskiya Xwedê emir bida min xwe bigehîştandayê kê min jî îman pê bikira. Ama ez şîretê li we dikim ku hûn gehîştinê kê se ku ew pêxembera dîse bi wî pêxemberî îman bikin. Buceyîr îman bi pêxember aleyhî selatû weselam kiriye. Bira xelet newê nizan wê salê kir û berî wê salê kir û yanî Buceyîr misilman e ama birayê xwe Ke'b ne misilman e dijminê îmanê ye. Dijminê pêxember aleyhî selatû weselam e û Ke'bê kurê Zuheyîr şaîrekî pirî mezin e. Şaîr Yanî semedê ku hûn fehm bikin şaîrê çi ye, ez ji we re hinekî guncelleştirmîş bikim. Hûn me vê royê. Hîro mesele li welatî me medya patrone hene. Li welatî me mesele qenelê ulusal, qenelê mezin hene. Îşte şaîrê wê dewrê jî nolê medya patroniyan e. Yanî şiîrekî yazê dikin, bi wî şiîrî xwe rê rawere ordiyê dikin. Bi wî şiîrî wan ordi bi hev dikevin. Bi wî şiîrî wan xwîn tê rijandin, xwîn tê sekinandin. Yanî li wê toplimê quweteke şiîra heye şiîr. Û Ke'bê kurê Zuheyr jî di nav di nav wê heremê de li wê bölgê şaîrekî pirî bi nav û deng e, şaîrekî pirî mezin e. Şiîra ya zidikê pir cara di nav şiîrê xwe de heqaretê ji dînê Îslamê û ji pêxemberê Îslamê Hezretî Muhammed Mustafa re dike. Li wê salê wexta ku pêxember eleyhî selatu weselam Mekke fetih kir ji Mekkê zivirî hate Medînê, Resûlê Ekrem elçiya diçînêye ba serokwezîrê dewletayê Ke'bê kurê Zuheyr li wê salê şiîrekî li ser pêxember eleyhî selam ya zidikê. Şiîrekî bi nav û deng ya zidikê. Şiîr yanî şaîrekî mezin e. Yanî heçî şiîrê wî dixwînê se yanî evîndarê şiîrê wî dibe, aşiqe wî şiîrî dibe. Wiqasî şiîrekî bi nav û deng e. Vêca ew şiîra xwe digeyînê bajarê Medînê, sehabiyê pêxember eleyhî selatu weselam jî guhê şiîrê Ke'bê kurê Zuheyr diwin. Birayê xwe Bûceyîr jî li Medînê ye. Sehabî diwêjin, Bira ev şiîra nerê guhiyê Pêxember eleyhî selam e mibarek. Heger Pêxember eleyhî selatu we selam guhê li vî şiîrî biwêse, Resûlê Ekrem e bikewicê diwêjê. Bûceyîr jî diwêjê ku ez her me ba Resûlê Ekrem eleyhî selam ez vî şiîrî birayî min ya zikirî ji Pêxember eleyhî selatu we selam re bixwînim, bira Resûlê Ekrem eleyhî selatu we selam Guhê li vî şiîrî biwê, hinekî pê bêşê, dilî xwe jan bidê, ku nifirekê li birayê min re bikê, semedê ku zimanê birayê min qut bê, birayê min bi wê nifirê bimrê, careke din şiîrê wanî nikan bê ya zikê. Bira careke din şiîrê wanî di derheqê Pêxember eleyhî selam de nêne nivêsandin. Tê ba Resûlê Ekrem eleyhî selam. Ya Resûlallah, birayê min Ke'bê kurê Zuheyr di derheqê te de şîîrekî ney xweş nivêsandiye. Mis'ada te heye ez te re wî şîîrî bixwînim. Resûlê Ekrem diwê kerem ke ey Buceyrê kurê Zuheyr. Buceyr dest bi xwendinê wî şîîrî dike. Her ku wî şîîrî dixwîne, her rêzeke wî şîîrî, her satireke wî şîîrî nolê xençerekê di dilê Pêxember eleyhîsselam de datiçike. Her ku wî şîîrî dixwe, xençerekê li laşê Pêxember eleyhîsselam dixe. Yanî ew gotinê wî şîîrî, ew peyvê di nav wî şîîrî de derwestiwin, her peyveke xwe yê ku li heqaretê Pêxember eleyhîsselam dike, ew peyvana, ew gotinana her yek eynî nolê xençerekê ne di dilê Pêxember eleyhîsselam re darine. Şîîr diqedê. Buceyrê kurê Zuheyr diwê Resûlê Ekrem eleyhîsselam pir aciz bû, pir êşiya. Resûlê Ekrem eleyhîsselam pir êşiya, pir teng bû. Min got a niha vê gavê li vê derê piştê xwendinê vî şiîrî ê nifireke mezin ji birayê min Ke'bê kurê Buceyr re bike. Got nifirê pêxember jî ji birayê min re hate kirin, birayê min e dawiyê xwebûnê, birayê min e arê cehennemê te'm bike. Ez hêviya nifirê me, ez diwêm niha ê ji devê mibareke nifireke ji semede birayê min derkevê. Resûlê Ekrem tiştekî nabêjê û ji wê derê derdikevê darê mala xwe. Buceyr diwê min got ê nifirê bike, ama Nebiyê Muhterem eleyhî selatu weselam nifir li birayê min nekir. Got çito dibê se va şiîr min ji Pêxember eleyhî selam ra xwend, va xwendiniyê min bi şeklekê xwe digeynê birayê min Ke'b. Ke'b jî du sê meha şûn va îman dikiye. Me kesekî hace îmanê wî tune. Em li Mescîdî Nebewiyê ne, em li dora Pêxember eleyhî selam in. Me dî şexsek kete Mescîdî Nebewiyê, selam li Pêxember eleyhî selam û me misilmana da, xwe nixamtiye. Dolbendeke reş, kevîngeke reş li sûretê xwe, li ser çavê xwe gerandiye, hat li ba Pêxember aleyhî selam rûnişt. Çavê xwe tenê têne xanê, em nas nakine, em nizan kî ye. Dibê ya Resûlallah, şaîrek e, navê xwe Ke'bê kurê Zuheyr e, di derheqê te de yeke şiîrê te xicil bikinî, te rencîde bikinî nivêsandine. Ew Ke'ba ku niha derkeve were, bêje ya Resûlallah ez peşîman im, poşman im, ez rûreş im, ez hatim îman bikim, ez dixwazim şerbetê îmanê vexwim, tîye wî şexsî ecebe af bikî ya af nekîye ya Resûlallah. Pêxember aleyhîsselam diwê ez ê wî jî af bikime, bira bes were îman bike, îman û. Ke'bê kurê Zuheyr di Mescîdî Nebewiyê de li hember Pêxember aleyhîsselam radiwê li ser niga disekinê, La îlahe îllallah Muhammedur Resûlullah dibêje. Resûlê Ekrem dibê kuro te xêr e, tu rawî ser niga û te kelîmeyê tewhîd hîna, hele tu kî xwe bi me naskirin bide. Rûyê xwe vedikê, wê kevîngê xwe, dolbendê xwe li serçavê xwe vedikê, Pêxember aleyhîsselam re dibêje ku ya Resûlallah ez Ke'bê kurê Zuheyr im. Heger Ke'bê kurê Zuheyr bi wê dolbendê wê kevîngê ku sûretê xwe ve neşartibiya, berî giya ku birayê xwe çav lê kira, Buceyre biçiya bi destê xwe Ke'bê kurê Zuheyr bikuşta. Misilman tev ji wî şaîrî nefret dikine. Li derekê dest mikevê hele em wî bikujin. Kuştinê wî şaîrî semede me şerefeke mezin e dibêjin. Semede wê jî ku nê kuştin, semedê ku xwe Pêxember eleyhî selatu we selam geyînê, sûretê xwe digirê. Resûlê Ekrem re dibêje ku ez Ke'bê kurê Zuheyr im, Pêxember eleyhî selam ji îmanê wî kêfxweş diwê, tu bi xêr hatî, ser sera û serçava hatî dibêje. Ya Resûlallah, ku misada te heye se ez şiîrekî yaz dikim. Me heya vê royê ku çi şiîrê li ser te yaz dikir, me bi wa şiîrê xwe şexsê te yê mibarek xicil kir. Ez hîro şiîrekî yaz dikim, metha te bidim, hinekî dilî te xweş bikim ya Resûlallah. Kerem ke diwêje ey Ke'b. Ke'b li wê derê şiîrekî mezin dixwîne, metha Pêxember eleyhî selatu we selam didê. Kêfê Resûlê Ekrem bi xwendinê wê şiîrî pir xweş diwê. Dilê xwe fire diwê, wiqasî kêfxweş diwê, cibbeyî xwe li ser piştê xwe datînê, cibbe datînê erdê ku şiîrê diqedê xilas dibê, ey Ke'b were li ser vî cibbeyî min rûne dibêjê. Li ser cibbeyî xwe, li ser. Kurkî xwe rûnişkandin dide. Kurk, cibbe, erebî burdeyê. Ew şiîrî xwendî jî qesîdeyê, ji wê qesîdê Ke'bê kurê Zuheyr ra dibêjin ku Qesîde-î Burde. Di kîtabê me yê Îbnî Sa'd û di kîtabê me yê Îbnî Hîşam da ev Qesîde-î Burde, qesîdê Ke'bê kurê Zuheyr ji sêr heya bini derbas dibe û di tarîxê da Di qesîdeyî burde hene. Ev qesîdê Ke'bê kurê Zuheyr di nav misilmana de pir zêde meşhûr newiye. Qesîdê di nav misilmana de pir zêde meşhûr bîyî qesîdê Îmam Busûrî ye. Îmam Busûrî ew jî alimekî mezin e, rokê ji Pêxember eleyhî selatû weselam re şiîrekî yazi dikê. Bi wê eşqê dikevê xew, di xewnê de Pêxember eleyhî selam di wê mîvanê Îmam Busûrî. Di wê îmamê di wê mîvanê Îmam Busûrî di xewnê de Îmam Busûrî ji Pêxember eleyhî selam re ew şiîrê ya zikirî nivê sandî dixwînê. Resûlê Ekrem eleyhî selam bi xwendinê wî şiîrî kêfê xwe pir xweş dibe, eynî got çito ji Ke'bê kurê Zuheyr re ew îhtirama kir, hurmet rawer kir, cubbê xwe li ser piştê xwe danî got were li ser rûne, di xewnê de Ji Îmam Busûrî re jî wê hurmetê dike. Îmam Busûrî dibêje ku di xew de Pêxember aleyhî selam cubbê xwe danî, ez li ser cubbê xwe rûnişkandin dam. Semede wê ji wî qesîdê Îmam Busûrî re jî dibêjin ku Qesîde-î Buride. Hîro ku di nav miletê Tirka de Mewlûdê Suleyman Çelebî çiqasiye bi nav û deng e, çiqasiye meşhûr e se. Di nav gelê Kurda de jî Mewlûdê Hesen Ertoşî, Melayê Bateyî, Hemd bê hed bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê dayê me dînê mubîn, em kirine ummeta xeyrul beşer, tabi'ê wê muqtedayê namûwer. Ku ev Mewlûdê Kurdî di nav gelê Kurd de bi çiqasî nav û deng e meşhûr e se, Di nav gelê Ereba de jî ev qesîdeyê Burde, qesîdê Îmam Busûrî bîye mewlûda Erebayê. Di nav Ereba de jî ev qesîdeyê Burde ev qas nav û denge meşhûr e. Dibêje ya Mewlaya sallî we sellîm daîmen ebede ale hebîbike xeyre xelqî kullihî. Werga derva sivê û wediye Maher Zaîn hey ew jî sinetkareke dengekî xwe yî xweş hey ev qesîdeyê burde kiriye îlahî ye. Yê hez dikin bira li youtubê de lê bidin Maher Zaîn Mewlaya Sallî çiqasî xweş e yanî meri guhê xwe didê kê dilê mera çiqasî fere diwê çiqasî xweş diwê ev jî biye mewlûda gelê erebayê. Û misilmanê zêde qedirgiran Pêxember eleyhî selatû we selam wekê min gotî ji bajarê Mekkê vegeriya hate bajarê Medînê. Ev her du meselana jî min ji we re gotin, Hezretî Mariye hatibû misilman, Ke'bê kurê Zuheyr şaîrê şaîrê dijminê Îslamê hatibû misilman vê carê bû xizmetkarê dînê Îslamê. Ev her du şexsê mibarek hatine dînê Îslamê. Gelê misilmana qasîdeyê Îmam Busûrî yek derê erebî mi dereke bûçûk dereke hindik mi vize kurmancî kir. Hele ewê mi vize kurmancî kirî ez carekê ji we re bixwînim. Di wê rojek werê waqîek yanî olayek werê serê te Umûdiyê xwe nebirre, Xwedê ji bîr meke. Ji keremê wî umûdiyê nebirin, haşe! Kî herê wî derî vale ve nagerê, çirê Resûl vêxistî tu cara ve namirê. Vajî min tercûme zimanê kurmancî kir, vajî îşte qesîdeyî Burdeyê qesîda Îmam Busûrî ye. Û misilmanê zêde ezîze qedirgiran Pêxember aleyhî selatu weselam nasekinê. Yanî daweke wî ye mezin heye semede wê dawê jî boş nasekinê. Serî ya dişînê Pêxember aleyhî selam serî ya dişînê ye dişînê ser ew kesê newinî misilman serî ya dişînê hinek diwine misilman hinek nawine misilman hineka li zekatê girê didin. Û Pêxember aleyhî selatu weselam ew bajarê bûnî misilman ew gundê bûnî misilman Amîla dişînê wa gundana yanî memûrê zikatê dişînê wa gundana yanî wê salê sala heyetay yanî Pêxember aleyhî selam elçiya dişînê ye, serîya dişînê ye, amîla memûrê zekatê dişînê ye û di nav wan de heyet têne ba Pêxember aleyhî selatu we selam e. Ji qebîlê Benî Temîmê jî Heyetek tê ba Pêxember eleyhî selatu we selam. Qebîlê Benî Temîmê. Tabî qebîleke hinekî bedewî ye. Gotêne bajarê Medînê qebîlê Benî Temîmê. Pêxember aleyhî selatu we selam piştê nimêja nîvroyê raketiye di xew de ye. Xewê qeylûlê hûn zanin xeweke sunnet e. Di navberê nimêjê nîvro û nimêjê esr de meri qederê nîv saetekê saetekê bin vê razê rakevê se ew jî sunneta Pêxember aleyhî selam e. Û va qebîlê Benî Temîmê ku têne bajarê Medînê em bêjin çel pênce însanek e. Dikevine bajarê Medînê bedewî ne yanî ehlaqî xwe yê işk e, ehlaqî xwe ney xweş e. Yanî bûne misilman e vê ca dixwazin werin Hezretî Muhammed bûnin. Û têne hindê Mescîdî Nebewîyê hinda mala Pêxember aleyhî selam Hucreyî Saadetê ban dikin, Ya Muhammed, ya Muhammed, tî li kê derê yî, derkeve, were ba me, derkeve were. Ban dikin. Yek sehabî diwê kuro hişin, kuro ban mekin. Ewê hûn ban dikin pêxembereke ha ji pêxembera re wanî meri nikanê ban ke bisekinin. Ban dikin derkeve ya Muhammed derkeve were. Yanî ehlaqî bedewîlixî ehlaqekî eşq. Resûlê Ekrem nizanê çi bû ji malê xwe derdikeve tê hember wan tiştekî nabêje ama Resûlê Ekrem xicil dibêye. Pêxember aleyhîselam dikewicîye rencîde dibêye. We xêr e ya Muhammed em hatin bûne misilman. Bi zimanekî wey eşq Va Pêxember aleyhî selam xicil dikin. Diwine misilman e. Li ser vê heyetê, heyetê Benî Temîmê, va bedewiyana ayet nazîl diwin, ayet. Sûreyê Hucurat yanî ekserî ayetê Sûreyê Hucuratê li ser vê olayê nazîl diwê ye. Xweda Ezze we Celle di nav ayetê Sûreyê Hucurat de Dibêje ku sewtê xwe ji sewtê pêxember bilindtir mekin. Gavê xwe li pêş gavê pêxember ra menin. Ku heger hûn sewtê xwe li ser sewtê pêxember xin se, hûn gavê xwe bavêne pêş gavê pêxember aleyhîsselam, Habitat a'maluhum. Vê carê ku we çiqasa emel kiriye se, emelê we yê boşê herin. Yanî bira dengî we ji dengî pêxember zêdetir dernekevê. Gavê we pêş gavê pêxember nekevê. Ku hûn vê tiştê bikin se emelê we yê boşê herine. Qebîleke uşk e, ehlaqî xwe neyxweş e. Yanî bedewî ne gundî ye ha ne gundî ye. Yanî pir însanê gundî hene maşellah xwediyê medeniyeteke wiqasîye mezin in ku dilî me ra bi ehlaqî wan dimînê. Yanî bedewîlix Ehlaq e, ehlaq, yanî ne gundîlixî ye, ne bajarîlixî ye. Tu lê dinêrî mesele, însanekî medenî ye, li gundekî serî çî ye, li erebê xwe wî gundî ra derbas diwê ye, ya cixarê xax kaş dike ye, ya jî şûşek av vedixwe ye. Ku şûşê xwe yê avê vedixwê se, wê şûşê xwe yê avê ye boş, Camê xwe yê erebê danayînê çend nake. Însanî bedewî çi tu yê? Însanî bedewî jî tu dinêrî li erebeke son model li Mercedesekê siyar bîye, li bajarekî metropolê li Îstanbolê dimeşiye. Şûşa xwe yê avê xelas dikê, camê xwe dadixî fîrr şûşê xwe derva ra davêjê derva. Camê ra davêjê derva. Îşte va ehlaq e. Yanî bedewîlix asinda mesela ehlêq e. Ehlaqî wan ehlaqê bedewîya ye. Ewana li wê derê hinekî pêxember dêşînin diye, li ser wê hereketê wan ayet nazîl diwê, heger win pêxember bêşînin, win sewtê xwe li ser sewtê pêxember xin, gavê xwe pêş gavê pêxember de bavêjin, emelê we yê boşê herin. Gelê misilmana, hîro jî hinek misilmanê ku şorê xwe li ser şorê pêxember dixinî hene. Li ser meselekê mesele em xeber didin, diştexilin, şorê dikin, em diwên pêxember aleyhîselam di derheqê vê meselê de wanî gotiye. Ê na dibêje ez vê tiştê qebûl nakim, gerek e werga negota. Bi ê min wê, li goreyî min ê wanî wê ye. Vî însanî çi kir? Vî însanî fikra Pêxember eleyhî selam, gotina Resûlê Ekrem, Nebiyê Muhterem danî pişt xwe, gotinê xwe, fikirê xwe, zanebûnê xwe, fehmkirinê xwe, duşuncê xwe danî Pêş duşuncê Pêxember eleyhî selatû we selam yanî hedîsa Pêxember eleyhî selam red kir, qebûl nekir. Ew kesê hedîsê Pêxember eleyhî selatû we selam red bikin, ew kesê wextê ku dîn yorumlamiş dikin bêjin ku bana gore yanî li gorey min, li gorey fikrê min, li gorey zanebûnê min emelê wa însana tev boşê darin. Semede wê ku ji we re hedîseke Pêxember eleyhî selam hate xwendin pozî xwe ra erdê mexin. Mekine çime çim, mekine qine qin. Mewêjin yaw hedîs e, le ji min re qala hedîsê meke. Li kê derê gotineke Pêxember aleyhî selam derbas bû, tu dikê guhê xwe baş bidî gotinê Resûlê Ekrem e, wê gotinê Pêxember aleyhî selam deynî ser serê xwe û ser çavê xwe ye. Qebîlê Benî Temîmê hatin, vegeriyan. Vê carê qebîleke din tê bajarê Medîne. Me got ya heyet darine, heyet têne, ji we re qale vê heyetê dijî bikim. Heyetê Xirîstiyanê Neciranê, yanî ewana jî fille ne, Xirîstiyanê Neciranê ne. Têne ba Pêxember eleyhî selatu weselam bi teve qeşê xwe, papazê xwe Têne bajarê Medînê ba Pêxember eleyhî selatu we selam. Heyeta Xirîstiyanay bi niyetê Îslamiyetê hatine. Bi Resûlê Ekrem eleyhî selam re li ser mijarekê, li ser qûniyekê dikevine munaqaşake mezin. Dibêjin ku ya Muhammed, Îsa kurê Xweda Ezze we Celle, haşa summe Xwedê bavê Îsa eleyhî selam e. Resûlê Ekrem eleyhî selam jî bi ayetê Quranê cewabê didê wan, haşa dibêje tiştekî werga tune, Pêxemberê Xwedê Îsa eleyhî selam jî nolê min pêxemberek e, haşa ne kurê Xwedê ye. Ê xirîstiyan hinekî din israr dikin, dibêjin nexê, na, Îsa haşa summe kurê Xwedê ye. Û ya Muhammed dibêjin, ev kîtabê we rast nawêje, ev kîtabê we yê rastî nabêje, te inde xwe de ev tiştana kirine nav vê kîtabê ye. Gotinê Quranê ne rast e dibêjin. Pêxember eleyhî selatu weselam pir teng diwê, pir diqeherê, Divê madem win wer diwêjine, win bi xwe emîn in, bawer in, werin win zariyê xwe rakin, ehlê xwe rakin, win tev li derekê kom biwin, ez jî ehlê beytê xwe rakim, werim li hember we bisekinim, mubahele, yanî em le'netleşmîş bin bi hevdin re. Di nav ayetê Quranê de derbas wê, werin Win aîleyê xwe, win ehlê xwe deynine hêlekê, ez jî ehlê xwe win im, em ne'letlemîş bin. A Sweda filan wextê li filan derê ez hêviya we me. Resûlê Ekrem pir diqeherê û ji wê derê derdikevê. Got Swed wê tê mala Elî. Fatîme qîza min destê Hesen û Huseyîn bigire, em dikê herin bi xiristiyana re ne'letleşmîş bine, mubahelê bikin. Pêxember eleyhîsselam meydanê ji wan re dixûnê. Madem win dibêjin haşa summe Îsa kurê Xwedê ye, ez jî dibêjim ne kurê Xwedê ye, pêxemberê Xwedê ye. Ka li kî derewçîn e se, ku kî derewa dikiye se, ku kî bêbextiya li pêxemberê Xwedê Îsa eleyhîsselam dikiye se, werin em bên ya Rabbî ne'letê li wî û li ehlê wî bike. De kerem kin werin. Wextê ku ew xirîstiyana li huzûrê Pêxember aleyhî selam vediqetin derdikevin, mezinê wan, kalê wan, pîrê wan ji wan re dibêjin, Yaw dibêjin ma we hişê xwe xwarine, malê we neşewitiyo. Kesekî bi pêxemberan re meydanê bixwînê hey, kesekî bi pêxember re bêje ku were em ne'letleşmîş bin hey, hûn çito ketine vê xetê mezin? Amana vegerin herine Necranê, dermekevine qarşiya Muhammed, ku hûn derkevin, ne'let e li ser we de bibarê. Resûlê Ekrem hace gotinê pîremêrê wan tune. Destê Fatîmê, Hesen û Hisên digirê û tê li wê derê disekinê hêviya xirîstiyanay ama ewana nên vedigerin darine bajarê xwe. Du sê miha şûnva xirîstiyanê Necranê careke din vedigerin têne bajarê Medînê, Ya Muhemed me xetake mezin kir, em hatin teve zariya û teve kalepîra û pîremêra û pîrejina em hatin biwine misilman. Û ew xirîstiyanê Necranê jî li wê derê şerbetê îmanê vedixwin, diwine misilman. Ji we re vê carê qale heyetê sisiya bikim, heyetê Taîyê, Taî. Qebîla Taîyê ewana jî derdikevin têne ba Pêxember eleyhîsselam, serokekî wan hey, navê xwe Adî îbnê Xatem e, Xatemî Taî, Wefat kiriye, emrê Xwedê kiriye, bi merdîniyê xwe, comerdiyê xwe bi nav û deng dayê li wê heremê, li wê bölgê. Kurê xwe Adî xirîstiyan e, ew qebîla jî tev xirîstiyan e. Adî îbnê Xatem xeçeke kiriye ustiyê xwe, xeçê xirîstiyana, filla. Bi teve wê tê huzûrê Pêxember eleyhîsselam û ew jî norê xirîstiyanê Necranê Bi Pêxember eleyhî selam re munaqaşê dike. Dibê kîtabê we diwêje ku di sûreyê Tewbe de derbas dibe ayet e. Kîtabê we diwêje ya Muhammed xirîstiyana, qeşê xwe, papazê xwe, yahûdiya jî hahamê xwe ji xwe re kirine Reb e Reb. Me keseke ji xwe re nekiriye Reb e. Rebbil Alemîn Xweda Ezze we Celle dibêjin. Pêxember eleyhî selam jî diwêje ku. Wextê ku qeşê we, hahamê we, papazê we wextê ku gotinekê dibêjê se, di derheqê qoniyê de ku hukmekî datînê ortê se, win hukmî qeşeyî xwe li ser hukmî Încîlê xwe re dîgirin ya win nayrin? Belê diwê hukmê qeşê me li ba me ji hukmê Încîlê hîn qîmettir e. Ê temam diwê îşte we qeşê xwe kiriye Rebbê xwe, we gotinê qeşe Li pêş gotinê Xwedêyî xwe xistiye, ketiye piş pêş gotinê Xwedê ye. Îşte Reb vay diwêjê, Reb vay. Li wê derê. Adî Îbnê Xatem dibêje ku Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem belê te rast got em gotinê qeşê xwe papazê xwe li pêş gotinê Xwedê dixin. Yanî gotinê wan li ba me ji gotinê Xwedê hîn qîmettir in. Îşte dibê semede wê jî Xwedê dibêje ku Xirîstiyana û Yehûdiya gotinê dîn adamiyê xwe, dîn alimiyê xwe, hehamê xwe, qeşê xwe kirine Reb e, Reb. Yanî kirine gotinê Xwedê ye. Ewana ji xwe re kirine Rebbê xwe ye. Îşte Reb vay. Ê gelê misilmana, ê hîro jî di navê misilmana de jî yek misilmana yek tişt ji xwe re kirine Reb e ha. Ji xwe re kirine Reb e. Yaw hîro em bêjin tu bi partiyekê ve girêdayî. Em bêjin serokê wê partiyê, başqanê wê partiyê tiştekî dibêje, Tu gotinê reîsê partiyê xwe, gotinê serokwezîrê partiyê xwe tu ji gotinê Pêxember eleyhî selam girantir dibîniye. Qasî tu bi gotinê wî qenaet dikî, tu bi gotinê Xwedê û Pêxemberê Xwedê qenaet nakiye. Tu bi tarîqetekê ve girêdayî, tu bi cemaetekê ve girêdayî, qasî ku şêxê tarîqetê, qasî ku ew seydayê cemaatê şorê wan li ba te pera dikiye, şorê wan li ba te qîmet e, gotinê ayetê û gotinê Pêxember eleyhî selatû weselam li ba te wiqasî zêde degerê nawîne ye. Ku nedîse te jî eynî nola xirîstiyana û yehûdiya te ji xwe re şêxê xwe, lîderê cemaatê, başqanê partiyê, Pêşiyê qebîleyê xwe tevana ji xwe re kirine Reb be Reb. Yanî hîro mesela qasî ku li ba te qîmeta pera hey, qîmeta zêr û zîva hey, li ba te qîmetê ayetê tune, qîmetê hukmê Xwedê tune. Qasî ku haşa şorê jinê te li ser te tesîrê dikiye, şorê Xweda Ezze we Celle gotinê ayetê celîle li ser nefsê te Tesîrê nakiye. Îşte te çi kir? Te jina xwe ji xwe re kire Reb, te perê xwe ji xwe re kire Reb, te şêxê xwe ji xwe re kire Reb, te vana gî kirine Reb, yanî te vana gî ji xwe re kirine Xwedê. Xweda Ezze we Celle me ji vê tiştê muhafazakirin bide înşeellah. Yanî li ser vî erdî bes qayîtsiz û şartsiz em dikê gule Xwedê û pêxemberê Xwedê kin. Wekî din heram e, heram e, heram e. Meri qayîtsiz şartsiz teslîme şêxî xwe bê, teslîme reîsî xwe bê, teslîme lîderî cemaatê xwe bê. Heram e. Qayîtsiz şartsiz tu nikanî teslîmê wî. Ha çito diye teslîmê wî? Heger muxalîfe Quran û sunnetê tiştek negotse, gotinê şêxî te, lîderê cemaatê te, Serokî partiyê te got kî ye se? Got muxalîfe Quranê û sunnetê tiştek negotse, Tiye teslîmê wî. Ama qasî pozî derziyê ku muxalîfe Quranê û sunnetê tiştek hate gotin, hereketek hate kirin, tiye teslîmê newiye. Ku tu teslîmê biwîse, Xwedê muhefaza meazallah îmane têkevê tehlîkê ye. Rabbil Alemîn Ezze ve Celle îmana me teva muhefaza bike înşeallah. Wekê min gotî ez niha li goristanekê me, li car cara ez wanî darime goristana Bi saeta rû dinim li ser mêrzel, hinekî li ser halê xwe de difikirim. Ez dibim çito va misilmanana mirin tehm kir. Rojekê ez jî mirinê tehm bikim. Her nefse mirinê tehm bikê. Hinekî bi nezerê îbretê ez bi qebrê wan ve, bi gorê wan ve dinêrim. Înşellah ez îbretekê jê disînim. Yanî Xwedê wekîlê min û wekîlê we bê. Ku ez hinekî darime goristanê, Hinekî xulqî min fire di wê asinda. Hinek însan ku çav li merzela dikin xulqî xwe teng dibin. Ama ku çavî min li qebra dikevê xulqî min fire dibê. Yanî qîmetê malî dinê li ber dilê min hinekî di kêm dibê. Ya û ez dibim ez çi diye yanî qîmetê didime malî dinê ye. Ew kesê qîmetê didine malî dinê bira rind zaniwin. Wellehî dinya boş e. Bîllehî dinya boş e. Wellehî dinya ji kesî ra nebû war. Wellehî ev dinya ji kesekî ra nema. Binêrin li vê derê bi sedan însan e raketîne. Xeyalê wan jî hewin wekê xeyalê me. Ama xeyalê wan tev li ser vî erdî man. Ewana bi teve kefenekî spî ketine vê gora tarî. Xweda Ezze we Celle me teva hişyar bike înşeellah. Yanî tirên rê dikevêye darê ye, emrî me jî eynî wekê tirênekî ye û bi son sur'etê, son xizê ew tirêna darê ye. Em e li vê tirênê ne, va tirêna dikê li derekê bisekinê. Derê tirên lê sekinî dikê. Yolculixê me li ser vî erdî xelas bûye. Li ser vî erdî em rêwin e, ew rêwîtiyê me di son duraxê de dikê xelas bûye û em dikê ji wê trênê peya win derbase peronê win, vê carê xwe li trêneke dikin, vê carê derkevne riyeke din e. Îşte navî wê riyê jî riya axîretê ye, îşte qebir, îşte va gorê tarî duraxa axîretê ye ewil e, Xweda Ezze Wecelle wê duraxê Ewil da wê duraxê sifteh da alîkarê me giya bê, yardimciyê me giya bê înşeellah. Li wê dema hanê ez çûme navçeke bajarê Eyntawê ya îşte hevalekî me yê emlaqçû me piçkî behs kir, me şor kir. Min got durumê daîra al vê derê çi ye? Got normalde bajêr gîl derê bihay ama li vê derê hinekî daîreyê erzan in. Yê min got Xwedê ji te razî ev dera nava bajêr e, nava şehrî de ye. Çima ev dera erzan e? Ya got Seyda, got mala te Xwedê ava kiro, tu nabînî goristan goristanî hane, merzelî hane. Ev mal û mezelana tev berê xwe dane mêrzel e, bi mêrzel va dinêrin diye misilman va xaniyana tercîh nakin. Jinê misilmana tercîh nakin. Royê li vê derê pênc-şeş cenaze radiwin, got misilman bi wa cenazavana dinêrin, Jinê wa peyana tema malê jin radikin datînin, got mêrê xwe têne mal divê mêrik min va xaniya neeciwan, Yela em malê bar kin herne xaniyekî din. Çima mêrzel diwinê ye, çav li mêrzel dikiye, çav li miriya dikiye, te'mê devî xwe direvêye. Gelê misilmana, belê rast e mirin te'mê devî me ra direvînê, ama wellehî mirin rast e, em kesek ji vê mirinê nikan birivin, çare jî tune, çare jî. Û mirine te'l e, mirine te'l e ama wellehî car cara te'm di tiştê te'l da jî heye, tiştê te'l da jî. Ma win zan dikin te'm tim di şîraniyê da, di beqlawê da, di tatliyê da heye. Car cara di te'liyê da jî te'm tune, di tûjayê da jî te'm tune, di tirşiyê da jî te'm tune. Ku meri darê derekê qehweke te'l vedixwe, meri te'mê ji wê qehwê nastîne. Meri tiştekî tûjî dijwar dixwe, meri te'mê ji tûjayê nastîne. Car cara te'm di te'liyê de jî heye. Yanî car cara te'm di mirinê de mirinê de jî heye. Xweda Ezze we Celle mirinê li ber dilê me giya înşellah te'm bike. Te'mê wê zêde bike û Xweda Ezze we Celle di nefesa me yê dawiyê de dayînê vê nefesê li ser îmanê dayînê bike qismetê me giya. Rebbil Alemîn ruhê me teva li ser îmanê bistînê. Bimînin xêr û xweşiyê de. Rehma Xwedê li ser va miriyana wê. Miriyê ew misilmanê ku na li ser ekranê xwe vê sohbetê guhdariyê dikin, rehma Xwedê li ser miriyê we bê, li ser ruhê miriyê we, li ser ruhê va miriyê li vê derê raketinî, li ser ruhê pêxemberê Xweda em ê bi hev re bixwînin Sureyê El-Fatiha.